Belê temaşevanên birêz li ser raporta PDKS ya meha borî, meha Tîrmehê radiwestin li gel mêvanê me birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Bi awayekî rasterast e bilî me bi birêz Beşar hevdema te baş be. Destpêkê de em ê ji seredana Joe Biden û Putin hem bo Îran hem ji bo Îsraîl û Siûdiyê dest pê bikin. PDKS çawa li seredana Joe Biden Serokê Amerîka bo Îsraîl û Siûdiyê û seredana Putin bo Îranê dinere û şirove dike kerem bike. Silav û rêz ji we re û ji karmendê we û temaşevan û guhdarê we re. Û dibêjim ez dibêjim du karê bi hev re di demek bi hev re a Joe Biden di ziyareta wî herêmê çû Îsraîl û dixwest Îsraîl Îsraîl tevî hala herêmêkê a mintiqê a erebîkê û ji wir jî taban ji xîlalê tetbî'ê tetbî'ê bi Îsraîl tetbî'a erebî bi Îsraîl û ji wir jî bi Siûdiyê re qiyada Siûdî re jî rûnişt. Û dixwest tişkê ava bike, tiştekî leşkerî wek helfekê, wek helfek erebî, wek jê dihat gotin NATO ke erebî dijî Îran karib ava bike. Lê di baweriya min belkî tişt heger bi serî nebûn, lê esas hat danîn ji hinek tişt re, ji hinek tertîbat dihatin kirin ji bona pêşerojê karibin pêk bînin. Em navên feşilîn lê em dibêjin tesîs kir ji tiştên musteqbelî re. Bi nisbetî Îran jî ez dibêjim ev ke evana rûniştin rast wextê Soçî, wextê Astana, wextê li hev rûdiniştin û îro jî navê wan Soçî Astana ye ev her sê dewlet ev her sê dewlet tu carî ne Tirkiye û Îran, ne Tirkiye û Rûs, ne Rûs û Tirkî tu carî tarîxî yan evana nebûne dost û evana nebûne heval û evana nebûne hevpeyman bi hev re ille divê dema wextê aloziya û ezma Sûrî de ew divê Krîza Sûrî de di ber bi hevdu hatin di vê meseleyê de. Her kê jî dixwest ji xwe re, her kê dixwest bi rengekî, her kê ji xwe dixwest tiştê xwe pêk bîne. Lê îro ez dibêjim. Ê baş, di van peywendiyên di ti peywendî û hemahengiyan jî bi taybetî em bêjin peywendiyê di navbera welatên ku niha tameje pê kirî çi Rûsya be, çi Îran be, çi çi Tirkiye be, tu çi navî lê dike? Wela ez dibêjim wek wek bi tabîra erebî bêjin liqa mesalih. Yanî guhertin û hevdana mesalihê hev bi hev re pêk bînin. Yanî Rûs dixwaze dixwaze herêmê tevdî teslîmî nîzamê xwe nîzamê Sûrî bike. Ji ber ew mijûr gelekî mesela Ukrayna bird wê de dixwaze û Tirkiye jî Tirkiye jî ew tirsek wê wek bi erebî divê mezûm heyî ji meseleyê ku dibêjê li ser hudûdê me li ser qesedê qizda wan pê qesedê yî û der no û tîfaqîya Adana heyî û endam. Îran bi xwe jî Îran bi xwe jî ew îro hevaltiya Rûsa dike di vî warî de di mesela ezma Sûrî de lê ez dibêjim ew jî mesalihê wan baştir hene roja lazimiyê de ez dibêjim ew Rûs jî wê ne heta tarî bi hev re bin. Lê Tirkiye îro dewreke dewrekê dilîzê bi rastî ga bi Rûsa û Îranê re, ga jî bi Amerîkana û Tehalfa Dewlî re û bêtir jî xizmeta berjewendiyê xwe dike, xizmeta nerînê xwe dike, xizmeta kar û barê xwe dike. Baş birêz, yanî siyaseta yan jî em bêjin PDKS di raporta xwe de eger min ser siyaseta Tirkiyê derbarî Sûriyê jî bisekinin. PDKS di raporta xwe de siyaseta Tirkiyê derbarî Sûriyê Çawa behs kiriye? Çawa şirove dike? Belê. Yanî ez dibêjim em hinekî bidin ji hev bidin cuda bikin. Meseleyê em em şerê rejêmê dikin tiştekê û em meseleyê em bi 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 muaredê re li tiştekê û em dixwazin ev weda bê guhertin li hundir Sûriyê tiştekê lê wextê herêmê me menatiqê me yê kurdî jî wêran bibin û êrîş bên ser û nizam çê Miletê me perîşan bibe, penaber bibe, miletê me bi çola keve. Eger ew istihdaf dikin û qesda wan jê PYD'yê yan QSD'yê, miletê Kurd di Sûriye de, di va herêma tevdî de ne PYD û QSD. Miletê Kurd tev didêşe, miletê Kurd di herêmê xwe didêşe. Yanî a mesela Efrînê xuya, mesela Efrînê eger kî sebeb be, mesela Efrînê ew êrîşanê miletê me perîşan kirin. A serek Girê Spî bi wî rengî, îro serek Eniyê bi wî rengî, îro vay êrîşek dibin seranserî hudûd teqrîben bi wî rengî em bitirsin, yanî me tirsî gelek heyî, di ev herêmê me yî dijî bi wî rengî, lê hêviya me em dibêjin Emêrkan ji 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 menatiqê xwe nagere, Emêrkan ciyek lê yî Şerqil Furat ew Rojhilatî Ferat jê nagere û nahêl destê kesî. Ji ber vê yekê ez dibêjim belkî ew zehmetî, ew zordestî, ew tiştê hanî girt bala tirka di belkî hinekî mehdûd bine. Lê ez dibêjim piştî lîqa Tulatî ew qima Tulatî a gil Tehranê çêbû, ez dê belkî li gor malûmata jî hinek tewafiqat hene di navbêna tirka û rûsa de û tirka û îraniya de jî heta û heta xuyayî tertîb kirine tirk û nîzam jî hev dibibîn nîzamê sûrî û ev meselane tertîbek jêr bê kirin bi rengekî aştiyane derbas bê êrîşê bê yan êrîş îlga bû yan jî tecîl bû weke me fêm kir tecîl bû heta wextekê nenas. Îca em dibêjin em bi hêvî ne ev mesela hanê bi tefahumatî mueyen çareser bibe ne bi wî rengê ha. Lê em car dijî dibêjin bi nisbetî Qesedê, bi nisbetî PYDê, bi nisbetî îdara han gerek ev ew jî mewqifkî wan hebe, gerek ew jî tiştekî wan hebe, gerek ew jî nerînek wan hebe. Yanî yan yan li xwe vabêjin hemêza nîzam taliya talî yan jî gerek îtîmad bikin yan Amerîkana û li cem wan di her da jî de di a xasan a rijêmê de di a rijêmê de. Ê baş yanî pirsyar ji ber çi helwêsta xwe zelal nake ji ber çi? Ji xwe ev ji xwe ev a lê tê pirsiyan ev a jê tê xwestin ino tu ket mufawedata nîzam teyîb netayîcê ji miletê xwe re bid xuyakirin netayîcê xelkê xwe re bid xuyakirin. Bid xuyakirin û katê musteqbel çi bikî, bid xuyakirin ma tu tenê bes î, wextê ne tu rijêm negihîştin hev, tu tenê bes î, ma wê Amerîka ser te bixeyîde, Amerîka ser te naxeyîde, Amerîka dijî Tirka ser te naxeyîde, yanî yanî tiştekî karekî bike, tiştekî bike, tiştî eşkere bike, îlam bike ka te te çi divê, çi di bala te de yî, tê çi bike, yanî ev herêm bera car dî têk herin, yanî wek herêmê berê bera car dî têk herin, heger heger ev ê. Manaya wê Tirk mustefîd in ji van tiştê me, ji vê rewşa me, ji vê kar û sazê me. Yanî ez dibêjim jê tê xwestin gelek tiştê xwe zelal bike û da bang va milet ke milet bihêle, milet tefahumat nav min wan û milet diçê bibe. Heger ew rijêmê digihên hev ew behsek din e. Heger ew rijêmê negihîştin hev bera meseleyê xwe xeyalatê xwe zelal bike. We illa wela wê we metirsî mezin li ser herêmê û li ser miletê me kir. Baş birêz, ji xwe raporta PDKS'ê ronahiyê dixe her ser rewşa Sûriyê bi giştî, navçeyên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li ser rewşa Iraq û Herêma Kurdistanê. Eger em li ser rewşa Sûriyê bisekinin, yanî hûn Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya hûn çawa rewşa Sûriyê ya ku hûn hatê re derbas dibe hûn dinirxînin? Yanî rewş berev çi eqarekê ve diçe di vê demê de? Baweriya min de her derde zehmetî çê dibin li hundir Sûriye bi giştî. Yanî ne li herêma me û yan li li daxil li ê heta ê muwalî ji nîzam re îro zehmetî mezin dibîn. Û ew hela nîhaî ji mesela ezma Sûrî re bi mûcib bî qerara 2254 ya merceiya Cinêfê yan ino ev lijna destûrî ev mesailana hinekî bi şîn didikevin xuyayî di ciyê xwe wek şeklekî murawehê heger em nebên sekiniyê. Yanî bi wî rengê sekinî bûye evê evê xwediyê nifûza di hundir di hundir Sûriye de ew in êk anha ew êk anha yanî qewaidê lîskê destê wan dibêtir ew ê pê dilîzin. Ez dibêjim berê Sûriye ne li rehetiyê yanî her derê ev tiştana nîzam rijêm anha dihisibin wela kar li jêr dibin. Tirk jî ber vê tê û Rûs û Îran berê ê wênê û dixwaze tewasulê bi Amerîkanan jî bike, tertîbek çêbibe, ew bimîne, wed'ek biza. Yanî ev mesela hanê ez dibêjim, misteqbelê Sûriye bi rastî jî hetanî ana her der bêtir zehmetî çêdibin, bêtir ew hilûlê lazim, hilûlê ê çareseriyê li gor qeraratê dewlî ew hilûlana îro diaxirin, îro ew qerar ew tiştana pêk nayên. Lê dew rola vanê din çêdibe û em dibêjin, em dibêjin yanî heta ew hilûlê ê ê terqîî, ew hilûlê demikî gi tên danîn jî gerek ji vîya wî firetir be, gerek ji vîya wî xweştir be, gerek mukewînatê Sûrî tev di bi eynî îtîbar bê girtin, gerek yanî hîwaratî fire gerek bibin di vî warî de û dor dewra Amerîkan e ew jî deng ji wan na. Yanî di hundir vê meselê de Amerîkan rast ewa Siûdiye û Îsraîl û nizam çi kirin û Amerîkan ana mijûl meselê Sînê û nizam kî de û birde mesail na mijûl e Amerîka em nabêjin lê bi nisbetî Sûriye û ezma Sûrî Amerîkan heta niha şeklek ji sukûtê ev ya jî ez dibêjim belkî ne meqbûl e ev jî. Baş e birêz em ê bên ser xalek din ew jî Kongreyê ENKS'ê çaran ku biryar e di rojên bê de di nêzîktirîn wexte were lidarxistin bajarê Qamişlo. Baş e çi pêşketinek nû heye derbarî Kongreyê ENKS'ê çi proje hatine amadekirin ta ku di kongir de werine gotobêjkirin û pesendkirin jî? Baweriya min dê tiştê bûyî li gor hayê bijî li gor civatek ez lê hadir bûme. Yanî gelek muqterehat û tertîbat û tişt û li Kurdistanê jî ew wefdê me yek çûbûn û wefdê encûmenê gil wê derê rîase û e'daê sekretêrê ehzaba û der ê gil wê derê civat kirin muqterehat û tewsiyat û tişt gelek gelekî hêja me me îtîlaa kirî gelkî hêja ne û întîxabatê xwe xelas kirine wesaiqê xwe xelas kirine wesaiqê tenzîmî wesîqa siyasî teqdîra siyasî. Ev mesela tev bi çareser bûne. Întîxabatê xwe ê kesê serbixwe întîxabatê wan hilbijartina wan jî bi cî anîne. Yanî mayî girêdana konger. Îca biryar talî yanî tişta ku got hêjan e bes biryar talî ji konger re ye. Yanî ew dimînin heta ji hundir konger de jî dimînin muqterehat. Dimînin muqterehat û qerara nîhaî û biryarê dawî ew ji ji konger re ye, ji kongerê çara re ye û em bi hêvîn bi ser keve. Em bê vîn guhertinê xweş çê bibe ji bo xizmeta qediya me û miletê me û bi rengekî durust berdewam be. Belê zor spas ji bo yê endamê Polîtbureya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya birêz Bişar Emîn îro di mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.